Beriya Kurdistan bihête rêzgarkirin ji destê dujminan, li demê nêzîkbûna bîreweriyên neteweyî sererayê zulm û zordariya dujminan ji bo nehêlana nasnama neteweyî û ji navbina ziman û kultur, lê hewlatiyên Herêma Kurdistanê berdewam bi cilên Kurdî û bi dirûşmên azadiyê çendîn roja beriya destpêkirina rojanên neteweyî amadekarî dikirin. Belam niha li bin sîbera desthilata Kurdî sal bo sal ev yade li nav hewlatiyan berevsarbûnê çît. Êdî hewlatî wan berheviyan bo rojanên cejn nakin. Dirîngeyê dirustkirina cilûberiyên Kurdî hatîne girtin. Ew proşa hewlatiyan bo rojanên Nevrûz û Odaran her nemaye. Li dîv gotina xelkê Amêdiyê ku egerê serekî hewlatî wek caran pêşwazî ji rojanên neteweyî nakin, desthilata Herêma Kurdistanê ku di heyama pitir ji sih salan e li bin sîbera desthilata Herêma Kurdistanê tûşî hemî nehametiyan bûyne. Xelkê yanî rexê madî ve ew zewq nemaye yanî sekê haliyen nûke ev sehbeta mûçe û ev tişta dête re yanî mûçe nehête dan dê ça xelk yanî hête Nevrûzê ket cilkê Kurdî bo eyalê xwe kirîtin yanî çîne hindê por yanî pore gelekî kêm kirî bo hindê zivrîtin ku Nevrûz jî ew zewqa berê û ew germatiya alem çûye yanî nûke ew zewq nîne xirt zivrîtin ser wez'ê nûke em tê de dijîn û yê bêpareyî kêm e. Ev nûke bo hikûmetê me yê nûkeyê huzurê Kurdiyê vêt ku xelkê gelek bi bejn û bolawod got dilê alemê çemî tişta reş kir. Her anik xeyatiye betala miaş nînin, xelkê bêpare ye, xelkê mihtac e. Xelkê qet hoge ji vê vê rojê nebû ku dev roja husayetiya reş. Xelkê di vê roja ku rû hûn bû. Vê ca em rica dikeyin, rica dikeyin ji hikûmeta xwe berê xwe dete vî miletî. Mamostayek jî diyar diketin ku desthilata Kurdî rojên neteweyî bo berjewendiya xwe bikardînin ku li demekê de bi navê rojên neteweyî desthilatê mafê gelê me binpê dikin û gelê me li bin desthilata Herêma Kurdistanê de hîç kerameta xwe nemaye. Mixabin berpirsê me ev rojê dikirîne yanî ev tiştê dikirîne pê xwarin ji bo berjewendiyê xwe. Ya dilê alemekê hevwelatî mesen yê ji va rojan reş bû yanî di bin alay ve yê gendeliyê dikin. Yanî bo mesen rojê neteweyî ne mesen ev ke roja raperînê ye mesen mixabin yanî ku xelkek dilekê germ pêşwaziya vê rojê ketin yanî me dît raperîn hate kirin hindek hatine ser desthilatê diz gendel mafê vî welatî hevwelatî xwar. Beriya raperînê dehan dirîngehê dirustkirina cilên Kurdî li bazarê Amêdiyê hebûn, belam niha bi tenê êk dirîngeh maye ew jî bêkar e. Êdî xelk wek caran girîngiyê bi hîç yadeka neteweyî nadin, ji ber bêdadiya li Herêma Kurdistanê hey. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.